Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Îro inşallah Teala em vî vî kesî vegirinin. Şibetek wî pûç heye wekî fikronî pûç e û elesef ino tişteke yanî xerîb û nuh hanî cem me ye. Were em bibînin cemaat wellahî were em vegirin 1450 salî em vegirin şûnde gel vê hedîsê. Baş e. Ev hedîsa berî 1400 salî çî bûye û ziyad. Em vegerin wê hedîse û em binêrin ka kî fikrî gewadî cewana heye. Ev milhida ka behs bike binêrin îslam çi ye û gewadî û nizam çî. Em binîn kî deyyûs e û kî gewad e û kî bê mebde û bê exlaq e. Were em binêrin. Bi rastî em cudahî em bînin nêv îlhad û îslam. Were em binêrin kî ke pêşkeve û berî 1500 salî ka ke çi bikine. Hazir in? Hazir bin, çayek xwe dirist bikin yan qehweke xwe we rûnin em guhdar bikin em şubetî wan î pûç em bibîsin. Bi emek e, kurdek bi şeref e, kurdek bi xîret e. Di nav şerîet. Dibêje miletê kurd bi emek e, yanî bi şeref e, bi xîret e, 100% miletê kurd emek e û xîret e û bi şeref e û bi namûs e. Bes eger bûne mulhid wekî te, ser çi esasî ke meselî şeref û namûs ke derxîne? Merî mulhid cewî ferq nîne eger kesek malbatî wî bizewce di mêra tiştekê normal e. Çimkî radi nîne tiştek ve tişte vegirîne nîne li cem mulhida fi'len meselî exlaq hatî şikandine. Meselî mebde nîne, re nîne. Kesî mulhid nikarin başbûn û xerabûn ji hev derxînin. Fi'len nikarin. Ser çi esasî we tiştî baş te dikiye? Pirtûkê te nîne, bawer te bi Allah nîne, bawer te bi pêxembera nîne, bawer te bi şerîeta nîne. Tu vegerî îhtîkem el eqlî, tu vegerî bi aqilê xwe yanî mêjî xwe tu bikî hekem. Baş e, mêjî te wila, mêjî birayê te wila, mêjî malbatî te wila. Bûye çend veter îhtîkam eqlî cem e? Bûye him merce. Nebûye yek, bûye gelek. Fe kesê mulhid aslen li cewana meselî yanî exlaq nîne. Rastî behsa namûs û şeref dikin, tiştê atîfe dikin ji bo wan ah ser miletî kurd bilîzin. Na! Tu bibî mulhid tu bi rastî ji meselî exlaq û şeref û namûs tike dûr keviye, tike rût û tezî bîye wekî keseke daristaneke de diçêre ye. Ne ekter ne eqel, ne pirtir û ne kêmtir. Te Îslam hene. Şerîetekî hene dibêje el el weled. Baş e, em behsa şerîet dikine. Em behs behsa terîqe nakine. Em behsa şerîet dikine. Baş e? Lil firaş we lil ahir el hecer. El weledu lil firaş we lil ahir el hecer. Gelek baş e. Ev gotin çi ye? Ev gotin yanî te bi şêveyekî fermî, bi şêveyekî resmî te bibîye gewad. Yanî te divê bibîye. Em binêrin ya Ramûş em binêrin ke kî gewad derkeve. Em binêrin Îslam behsa gewadî dike yan îlhad te dike gewadeke 100%. Ser hesabî gotinî te taban ez hez nakim va gotina bêjim. Bes dam te got ez hez dikim te vegerînim bi we gotina. Mirovekî gewad. Çawa? Niha kurdekî misilman welatê xwe bi cê dêlê dê Elmanya. Pîrek. Binên binên ke çawa derewa bike û binên ke çawa tişta li hev xîne. Binêrin. Ka ew ji Kurdistanê ye. Baş e, çar sal dest ji jinka xwe berdaye. Got çar sal û Îslam nabêje çar sal. Eva derew yekemîn derew. Îslam nabêje çar sal. Na. Behsê we deme dike. Bes em guhdar bikin. Ji bo nabêjin wela meqta qut kiriye. Na. Diger ew seks nekiriye. Temam. Paş çar salî digereye Kurdistan. Dibêne pîreke ew zarokekî cem ew heye taze di dinê adiye. Piştî çar sala dibêje yek hegerek Elmanyê de bû û pîrekî wî yan jin wî li Kurdistan bû vegerû ji Elmanya hate li Kurdistan dît jinî xwe zarokek aniye bila em bêjin zarokek temenî xwe duh meh e du. Îslam wila dibêje cemaet? Îslam wila dibêje? Na. Gotin hana îşim gotina nîne. Îşî min bi şeriet e, ne bi tarqet e. Baş e. Em ehl şerîe ne, ne ehl tarîqa ne. Fe Îslam nabêje wela piştî çar sal te herî tu bibînî jinî te bi hemle yan avise yan zarokek aniye berî. Sê çar ma ava lazim zarokî te be. Kesî wilo negotiye illa zarokî te be. Kesek wilo negotiye ewa te gotiye. Îslam negotiye. Pêxember aleyhissalatu vesselam je lil الولد للفراش وللعاهر الحجر فعلا الولد للفراش وللعاهر الحجر بس هل got çar sal na ev çîrokek çêbûye ez naka ji we re bêjim ev çîrok e bes bila em guhdar bikin derewî heta dawî. Şerîeta pêxember Şerîeta pêxember dibêje ev zarok zarokê te ye. Baba ez çar sal in di. Şerîet nabêje wala piştî çar sala were tu bibînî cinî te bi hemle eva zarokê te ye. Bes binêre dam tu mulhidî dam tu xwe dibînî pêş ketiye ez dibînim tiştekî normal e cem te yanî fi'len tiştekî cem te normal e. Çimkî meselî exlaq cem te nîne. Yanî tiştekî normal e. Pênçe zarokê te çêbe ne ji te be. Ger ji pîreka xwe ne razî me, dibêje El-weledu lil-firaş we lil-ahir el-hecer. Yanî ev zarek te divê qebûl bikey ke zarokê te ye. Eger DNA fehs bikey ev zarok ne zarokê te ye, lê ji ber ku şerîeta Îslam DNA nayê te qebûlkirdin, çar şayet tê te qebûlkirin. Te divê qebûl bikey ev zarokê bi navê xwe binivîsî. Ev gotin de çon derhatiye, em wextekî vegerêne Sehîhê Buxarî, Se'd ibn Weqqas birayekî ew. Baş e, em gihîştine Sehîhê Buxarî. Destpêkirina tişt, Îslam nabêje eger tu dûrî jinî xwe bûyî çar pênc sala tu werî û tu bibînî jinî te bi hemle mesela, ji te re nabêje dibe tu qebûl bikî na. Ev çîrokê ke bêje na ser Se'd bin Ebî Weqqas ev e Sehîhê Buxarî. Pişiya we ye. Baş e. Herin hedîsê 6075. 6075. Baş e. Tiştek tune em şerm bikin ji olî xwe. Elhamdülillah olî me xiyaya û diyar e wekî rojekê. Baş e. Em vegerin Sehîh Buxarî wekî min ji we re gotî pişiya min e 6765. Baş e. Dibêje Aişe radiyallahu teala anha Sa'd bin Ebu Weqqas û Ebd bin Zim'a li ser xulamekê şer kirin yanî ser zarokekî biçûk. Ev zaroka ji keçê bûye jinî jinî bavî Zem'a. Jinî bavî Ebd bin Zem'a afwan. Ebd bin Zem'a. Ebd bin Zem'a dibe kî? Dibe birayî Sewde bin Zem'a. Sewde bin Zem'a dibe kî? Dibe jine Pêxember aleyhî selatu weselam ew jî bi temen bû. Teyib bes bavî bavî we yanî jinek jî biriye ne bes daykî Ebd bin Zema na jinekê cewaz e ne ji daykî wî. Fe Se'd dibêje ey pêxember ava kurê birayî min Utbe. Û û Ebd bin Zema dibêje eva biraya min e ya pêxember. Li ser doşek yan ser cî bavê min çêbû ji jinî wî. Fenzur ya Resulallah. Fe pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dît fi'len şubheteke. Eva şubhe ye. Tê de namûs û şeref heye. Yani tu dikarî vegerî 1500 salî şon de ev çîroka çî bûye, ev jî eva birayê min e, ev jî eva kurê birayê min e û ev zaroka li ser cê şonî ve pîreke çî bûye yani tiştekî gelekî xetîr e. Û eva dibêje na ev kurê birayê min e fe tê de nî yani tê de nî namûs şeref heye. Taban cem el-huda û tiştan normal e, jin jin azad in ser va mesela. Bes ve derê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi hikmetê xwe û bi ilmê xwe got el-weledu lil-firaş ve lil-ahir el-hecer. Ey zarok î çê dibe li ser we şûne eva ewana ve lil-ahir el-hecer kesek kevire gixe pele gixe bila we kevire yan we pele bibe. Yani tiştek wî nîne. Ê tixeyel ti kesek were tişta bêje walla ava birayê min e. Yani tixeyel kesek were û tişta bêje walla ava kure birayê min e. Tixeyel meselen feceten yek were tişta bêje ava kure birayê min e. Ke çi bike vedere? Taban Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem aleyhi salatu vesselam got got yani leke ya abd خلاص ava kure Bavî te ye, ey birayî te ye eva. Xelas. Mesela şebihe naşebihe her care ne teşbîh her tim naşixule. DNA ne her tim dirist e. Şeraf û namûs tê de heye û malbat û nav û deng tê de heye. Fevedere rast e. Dam li ser cê wî filanî çêbû. Taban e wî filanî ye û ew e jinge ye. Tiştek pê nîne. Heger kesek kevireke xeye bila we kevire bibe. Bes kesî negotiye piştî çar sala vegere û heger te dî wela jinî te bi hemle ev zaroka tu lazim qebûl bikî. Kesî ji te re negotiye lazim tu qebûl bikî. Min ji wan re hedîs got ew şekî hedîs bêje bes ew cê hedîs dibêje min qut kir em vegerin piştî hedîs dibêje ew çi dibêje. Ne rê te ew xurt dibêje ev xurt xurtê zem'ê dibêje çima ji ber ku dibêje ji îslam e dibêje El weledu lil firaş we lil ahil el hecer bi kurdî yanî. Yanî tixeyel wellahî wellahî ji dil dibêjim e. Tixeyel meselen ev tişta çêbe li cem te. Ez nakim meseleyê şexsî. Baş e bes tixeyel yek were û ji te re bêje wellahî ev birayê te înaka înaka ev birayê te înaka çêbûyî eva kire birayê min e. Were vegere 1500 salî. Tu tu bize tu. Ke çi bikiye? Yek îtîham meselen yanî şeref û namûsî te dike meselen. Ve te bixwe got yanî Utbe berî berî Îslam. Berî Îslam Utbe got inu ev kurî çê dibe ve bibe kurê min e. Tixeyel yek were wana bijê ji malbatî te re. Ke çi bikiye vedere te? Em nakin meselê şexsî bes em dinine îhtîkam li eqlê ka cem te ke çawa bişixule ya. Berdewam bike. Jî bi kurdî yanî ev mindal mindalê ser cêyî ye yanî min. Mindal yanî zarok, ser cê yanî doşek yanî cê kes xew dike. Dalê bav e. Eger diger kesêk jî razî ye. Eger di DNA û bi şikil, şiklê kesêk dî dide bes. DNA yan şikil ne her tim serkeftin e. Yanî mumkin tu bibînî kesek Naşibe dayik û bavê xwe. Felen gelek xelk hene tu dibînî çîl in, eşqer in û dayik û bavê wan esmer in. Baş e kiçik bikê vedere. Her tim şikil serkeftin dibe, her tim şebêne bav û dayik. DNA heta DNA yanî heger tu vegerî gotinî xasan University î Brîtanî King belê. Tu bibînî ew dibêjin ino Ne her tim serkeftin e. Felen ne her tim ne sed li sed e qasdê min yanî. Ew ew jin çun mêrê ew heye ev zarokê mêr e. Temam? Hîlalê kurê Umeyye hedîsê sehîhê Buxarî. Eva niha bûye du hedîs. Eva hedîs yekê wî xelas kir. Eva dixwaze têkeve hedîsî di diya. Wekî min ji we re gotî ya cemaet. Neam cê kesek nikare were û bêje walla filan kes eva ne kurê we ye eva birayê min e. Ser çi esasî tu hatî? Û tu çawa dibêjî eva ne eva ne kurê wan e ser çi esasî tu dibêjî yanî tê danîn namûs û şeref û erd te daye. Ser çi esasî tu teyî wana dibêjî ya. Ê baş e Utbe û gotiye berî Îslam, he Utbe gotiye berî Îslam. Em heqîqet em pê gotin narin. Heqîqet li pişiya xwe em temaşe dikin. Ser çi esasî ya kure walla bêje kurê xwişkî te mesela ne kurê we ye. Kurê birayê min e. Yala were. Îhtîkam ke çawa bikiye ve dere. Felen el weledu lil firaş ve lil ahir el hecer. Ew zarokî çê dibe li ser cê ewana ye û heger kesek kevirekê xwe ye bila kevirê xwe bibe. Yani tiştek ji wî re tune. Emarên hedîsî di diya ama bilîn ke şi bije. Temam. Hîlalê kurê Umeyye, hedîsê sehîhê Buxarî. Hîlal kurê Umeyye sehabiyekî mezin bû û bita kafiran şikand, şevê. Baş e. Hîlal bin Umeyye. Ew ke behsî ke bike, ke behse Şerîk bin Sehme bike. Herin Bilûgul Meram. Baş e, Bilûgul Meram Babul Qazf. Baş e. Li hedîsî 1224. 1224. Em berdewam bikin, em binên ka çi ye. Kî vegerêye mal? Dibêne zelamekî digel jinka ewe zina dikin. Ev li ser gotina pêxember le derî nade û bêdengî debe ta sibey tiştekî nabêje û zelamekî digel pîreka ew, ew sehabe ye. Baş e. Tixeyel cemaet, tixeyel, tixeyel kes were, baş e, binêrin, binîn çawa Pêxember aleyhisselatu vesselam, binîn çawa mavî jina, wellahî ji dil dibêjim, çawa mavî jina atî parastin. Yan yek nikare bêbextî yan deraweke yan tiştekî bêje wellahî min dît ev kesa bi jinî min re xew dike. Ê baş e belkî belkî ev kesa riq li jinî wî hebe. Mumkin kesek ji kesek ji xelke jinê xwe hez nake û hez dike bêbextî û hez dike. Em dibînin gelek îronî bêbextî çêdibe li ser jina meselen bi derewî. Baş e yek were bêje wella min filan kes dît bi jinî min re xew dike. Çawa çi ye çi ye yanî belgeyê te çi ye? Mumkin derew derkeve. Bêbextî ji ser we jine derkeve. Çima ew jina yanî zulm li ser we çêbe. Binêrin çawa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem vedere serrifî. Bije an Enes bin Malikin qale evvelu li'anin li'an yani tard yani dûrketin ji rehmetî Allah subhanahu ve teala. Kana fil İslami enne Şerîke bin Sehma qezefehu Hilal bin Umeyye bi imraetihi. Yanî Hilal dibêjeya inu kurî kurî Sehma zîna bi gej pîrekî wî kiriye. Hilal wila dibêje. Fe binêrin çi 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 yanî şubhet e. Fe Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got el beyine. Belgeh belgeyê te çi ye? Ser çi esasî tu bêbextî li ser zehme dikiye meselen? Yan ser pîrekî xwe tu dikiye? Belgeyê te çi ye ya cemaet? Îro tu herî mehkeme tu bêjî wela filan kes gel jinî min xew kiriye. Yan filan kes dizî ye. Belgeyê te çi ye? Gotin te ne? Ê baş e tu danî zindan heye. Yanî tu danî heger şeref û namûs be tu şeref û namûs tê de heye. Tu çawa teyî tu dibêjî wela filan kes bi cinî min re xew kiriye meselen. Taban cem te tiştekî mumkin normal be çimkî tu kesekî mulhîd î yanî ew tişta tiştekî normal e li cewa. Çimkî yanî radi nîne. Meselî xîret û namûs û şeref ev tişta giran e li ser we. Febinêrin destpêkirina vî de çi digot? Digot miletê Kurd bi şeref û namûs e. Bêguman bi şeref û bi şeref û namûs e. Bes heger wekî te bifekirin wellahî tu ji wan xerabtir bikî. Ser şeref û namûs. Tiştek yanî cem te pêva natî girêdayî ye. Baş e Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got el beyinetu ve illa ey şert ve illa fehaddun fî zahrike. En hed li ser te be. Jana çêtir û baştir û şîrîntir û ediltir. Yani binirin tixeyel kesek were û bêje wellahî xwişkî te wila wila yan ser keçî filan wila wila biştexile eva qezf fil muhsanat e. Eva bêbextî ye li ser wan e. Taban 80 celd li piştî wî têne dan. Eger kesek bêje keçî filan wila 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 kiriye û zimanê xwe ser wan dirêj kiriye. Yani ket yani keçî filan zîna kiriye yan keçî filan wila wila kiriye tiştî xerab fahiş ev kesî wila dibêje 80 celd celd li piştî wî têne dan. Ey lê dikeve. Ê ji bo zimanê xwe dirêj neke li ser keçî xelkê. Yani tixeyel kesek were ji te re bêje wela jinî filan wila yan keçê filan wila yan xwişkê filan wila û ser we keçe bêbextî bike. Li demê pêxember wila bû. Tayîb ser çi esasî tu hatî tu bêjî filan ve keça û yan ve jina bi hev re ne. Taban ev hukma rabû li cem pêxember yani rakirine cem pêxember jinge inkar kir. Binêre şehadetî we Şehadetî we ji mêr quwettir bû. Eger se zilam werin hew keça hew jina bêje na şehadetî we teye standin û şehadetî wa se mêra teye vedigerandin û cel te. Quran dibêje wellezîne yermûnel muhsanat yanî ev kesî î î bêbextî li ser muhsanat dikinî yan dibêjin zîna kirine yan fahîş kirine. Wellezîne yermûnel muhsanatî thumme lem ye'tû bi erbe'etî şuheda. Ey gotin filan kes bi filan kes re xew kiriye û çar şehadetî wan tune bû. Çi ye? Fecelîdûhum themenîne celde. Yanî li wan bicelidîn yan piştî wan xînin. Wela tuqbel lehum şehadeten ebeda. Şehadetê wan nene qebûl kirin ve ulaike humul fasiqun. Baş e. Û heger eger ha eger vê jine meselen we jine wê mîrî meselen got wellahî min dît jinî min wila kiriye û jin bije na min wila nekiriye ve dere mulaenet e. Mulaene et-terd min rehmetillah. Et-terd. Dam jine inkar kir, inkar kir, xelas. Inkar kir. Çar cara şehadetî Allah dînin. Ev ve jine wila kiriye û cin çar cara şehadetî Allah dîne min wila nekiriye. Û lanetî î pênca lanetî Allah li ser wan dadikeve î derew. Ecana çîtir û baştir û ediltir? Na wella. Çî nabe tu îro werî wella tu tenî xeyî û tu bêjî wella filan wila kiriye û zîna kiriye û fahiş kiriye û ne belgeyî te heye û ne istûnî te heye ser wan tu bisekinî te bes ana gotine tu ji xwe re dibêjî ev tişta neye qebûlkirin bi rastî felazim yek belgeyê wî hebe. Em berdewam bikin. Se. Diçe cem pêxember, dibêje pêxemberê Xwedê, dibêje belê. Dibêje şevê borî ez çûme mal, dîtim zelamekî digel jinka min e û ew şinas dikim û navê ew çi ye? Şerîk ibnu Şerîk ibnu Sehman. Şerîk ibnu Sehman sehabî ye, digel pîrekê sehabiyekî dî zina dike. Pêxember çi dibêje? Dibêje Hilalê kurê Umeye ya çar şayetî bêne ya ez 80 cildê ji te bidim. Dirist e. Fiilen yan çar şahidî bîne yanî tu ser çi esasî tu tu bûre diştexiliye. Ser çi esasî? Tu dibêjî ya jinî min wira kiriye. Mar gotinek te gotin îro yala yek bibe. Na şa İslam belge ye. İslam îronî lazim kesek belgeyê xwe hebe şerîet hetanî hukm li ser wî were kirin şahade lazim e. Belgeh lazim e. Bê belge tu çi dikî eve derê? Here mehkeme 1500 salî bêje wila kirina van wila kiriye ava wila kiriye. Belgeyê te nîne we derî mehkeme wa quta te dine û ta bijin derkeve. Dibêje Pêxember ez bi çavê xwe dît û bi guhê xwe bîst digel pîreka min razî ye. Dibêje ya çar şayetî bêne ya ez te celdî bikim. Rast e. Ya çar şadî yan tu celd bî. Tiştekî normal e. Her re çi mehkemî li vê dinyayê 2026 şa û bêje te filan kes te bi çavê xwe dî dizî dike. Belgeyê te nîne. Tişta bîn here waş xwe hebe û malê xwe derûne. Paşan Hilalê kurê Umeye pêxemberî dibêje, dibêje, Helekî ji bo min bîn ji Quranê û paşan ayetekî dî dinivîsin, dibêjin, Eger ev zelam swênd xwar ke ew rast dibêje û bi çavê xwe dîtiye, dibê çar carî qesem bixwe, swêndî bixwe, bêje, Ez rast dibêjim û paşan bêje, Eger ez direwim, Xwedê xezebê ji min bigire. Ji ber em berpîreke ew dibê çi bêje? Dibê çar carî bêje ez rast dibêjim û eger ez direw nekim Xuda xezebê lanetê ew ji min bê. Yanî ji bo mêra xezeb û ji bo jina lanet. Baş e. Paşan pîrek yanî îtirafî dike dibêje erê ez zina kirime. Bes ji vî haletî ev pîrek nayê tercumkirin. Ji ber ku ev ayet hatiye xwar bi şerîeta îslam dibêjin mulaene. Mulaene çi ye? Mulaene çimkî keça were rejimkirina ew pîreka û belge li ser we tişte tune. Meselen mulaene te. Mulaene ser we dadikeve û yan ser wî dadikeve. Dest ji yek berdidin û zarok ji bo ji pîreka ye, bes çi heqê hiqûqê ew tune û nayê terecimkirin. Eger pîreka ew bê, eger xwişka ew bê ne, eger kesekî dî bê ne, pîreka ew bê. Bedbextî ji kuen derê ye. Paşan ew zarok dête dinyayê. Wextekî debînin, debînin ev zarok şiklê zînakarî dide. Şerîkê kurê şerîkê kurê navê ew gelekî zext e. Şerîkê kurê Sehme. Tu şerîk bin Sehme nizanî tu çawa behsê vê tiştê dikî. Min yani niha ewna dibêje wellay ev ev zarokana wekî şerîk bin Sehme meselen derin. Binên cemaet ji we re bêjim şekil wellahî ne belge ye ji dil ez bêjim. Niha meselen çiqas xelk hene wekî wilo min gotiye. Yani hene xelk reş in reş in reş in like from Africa reş in. Ji Nîcîrya ne hene. Zorî kon spî spî derdikevin. Yalla. Ez dibêjim ha tiştekî waqî pîşê çavê te ye. Her binivîsînin binêrin çiqas xelk hene. Meselen demeke berî demeke malbateke Sînî hebûn, China. Keçeke wan hebû çîle, porzere, çav keske, çav şîn e, yanî eşqer e. Ew Sînî ne û keçî wana eşqer derketiye. Kalgî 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 wana Rûsî bûn. Ve yanî sê 300 salî şûn de. Ya piştî çavî te tişteke waqî em dibînine. Şebeh ne her tim tişteke rast e. Ne her tim tişteke rast e. Çiqas xelk hene malbat ne şebihine dayikê xwe ne şebihine bavê xwe. Yanî xelas em wan bavêjin mesela sîqa tê de heye. Ve Ê jênî xwe de ne sîqa ve ceme hukm çi ceme heye İslam de. Bes bêbextî çi na bar çêkirin. Her kesek were wela yê jînî min wila kiriye, jînî min wila kiriye. Yan mêr were yan jin werin bijîn jînî min mêrî min wila kiriye, mêrî min wila kiriye. Ê baş e çi ye belge cemet? Çi ye belge? Hukm bê delîl çênabe. Her çi hukm be bê delîl çênabe. Em berdewam bikin. Şerîkê kurê Sehme û ew mindal ke mindalê zîna ye di nav îslam paşan ew kirine emîrê Misir. Kirine emîrê Misir. Ev ji bo jinka ye. Ji bo xwişk. Kê got ji te re eno ev mindalî yan zarokî zîna ye? Kes îtîraf wila kiriye? Yanî ev hemî tişta çêbû, ev mulanete çêbû, ev ayeta daket ji bo ev tişta nebe û piştî we tu tey tu dibêjî eva zarokî zîna ye. Kê got ewa zarokî zîna ye? Ê tu çawa wan dikî zarokî zîna ye? Ev ayeta ser wan daket. Yanî tişteke ne rast e. Em berdewam bikin. Kirine emîrê Misir. Ev ji bo jinka ye. Ji bo xwişka mirovêkî misilman. Herê mal xwişkê ew debînê. Binêrin, binêrin wellahî cemaet. Taba ev milhûtka yani diştexile binêrin çawa ketî keve korekê kûr e. Binêrin çawa meselî şeref û namûs û meselî jina îslam gelkî haj lê heye. Binê çawa ke şehadetî jineke şehadetî seya û çara ke vegerîne. Yek jin şehadetî çara wana ka vegerîne. Guhdar bikin. Bi devî vî mulhidî. Zinay deka digel kesekî. Yan debê çar şayetî bêne yan debê vî gewadî qebûl bika. Mesele ne gewadî ye. Mesele belge ye. Teyib mumkin ev jina mezlûm be. Mumkin ev ev jina mezlûm be. Mumkin bêbextî li ser we hatî kirine. Mumkin çar kes dixwazin tiştekê xerabî bi we re bikin û mumkin we qebûl nekiribe û werin bêbextî li ser we bikin û bêjin filan kes keçî filan xwişkî filan zîna gel me kiriye. Ew şey çê dibe. Bes binêre bi devî te tu ke bêjiye îslam ke ke piştî jî nebigire. Û eger çar şayet anî û her çayer her çar şayet mela bûn û peyawê Xuda bûn û rastbêj bûn. Teban lazim rastbêj bin, rastgot bin, lazim ne sixtkar bin, ne xerab bin, ne diz bin, ne heşaş bin, ne mulhid bin, ne bêmebde bin, ne bêşeref bin, ne bênamûs bin. Kesige atî naskirina, rastgotin, nêv xelke de, nêv milla de, kesige ziman nedirêje, kesige dest nedirêje, kesige çav ne dervayê re, kesige fiilen atî naskirina, bi rêz û hurmet de û qedrî û atî girtine, heger tiştek bêje yek dikare ji wî bawer bike, bes yeke diz û derew çawa xelkê ji wî bawer bike? Û navbangê wan heye ke mirovekî paqij e. Siyan ji wan hemû tiştekî siks debîne. Yekek ji wan yanî endamê nêrîneyê zelam nabîne çûye nav endamê nêrîneyê jinka. Bes ew tiştî debîne her çwar dêne sizadan. Her çwar debê yekî 80 cebde ji piştê wan bidire. Binêrin heger ew jina ew jina gotinî wan vegerîne şehadetî jine te qebûlkirin û hew kesana tene celdandin. Şehdet yek li çara vedigerîne. Yek jin. Yek jin li çara vedigerîne. Tu nabînî şehadetî jine vedere ji şehadetî wa pêya wa zilama quwettir e? Te nedît vedere? Şehadetî jineke şehadetî çara vegerand. Guhdar bikin. Destê kê? Destê zînakar. Ew kes zîna bi xwişkê ew kiriye. Ew bi destê xwe. Ne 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 zînakar. Mumkin bêbextî ez te re dibêjim. Bêbextî hate kirin li ser vî însanî we însan e. Fiilen wilo çi çêdibe. Heger ev belgah ne dirist e çawa kare qebûl kirine? Mumkin min têkin serî min? Ew hîronî tu çûyî mehkemege belgeyî te ne rast e. Li ser çi esasî ev qadiya ke belgeyî te qebûl bike? Ser çi esasî, ser çi bengahî? Ne qebûlkirin. Eqliyên, fitriyên, exbariyên ne qebûlkirin. Yanî dirist e ew jina gava inkar bike, binêre mafê jina çawa hatî parastkirin cem me. Teyî çawa diparêzin? Jina û mafê jina û namûs û şeref? Tam cem îlhad we tişta tu nabînî. Ebeden. Û niha ji aslan namûs û şeref hene. Eslan merî mulhid dixwazin hûn ji va mesela derkevin, wellahî dixwazin hûn biçêrin bes kel en'amî bel hum adal. Dixwazin wilo hûn biçêrin wekî heywana. Bê esas bin, bê namûs, bê şeref, wekî daristanek ji xwe re biçêre, helal, heram, nêr bi nêra, me bi meya. Ne heram e û ne eyb e li cewana. Mêrek gel mêrek bibe normal e li cewana. Fe heger kesek behse namûs û şeref bike tu dawî kesî tu axir kesî tu behse şaro şeref û namûs dikî. Tu piştirî xelk tu behse wa tişta dikî. Ne pêştir pişttir. Meselî şeref û namûs û heram û helal û qewanîn ev tişta tu nikarî bi rastî îhtîkam cem te tine. Aqilî te tene ya. Tiştî te hez kir te bir, tiştî te hez nekir te nebir. Îslam natî wala ji bo te hez kî te hez nekî. Îslam hatiye ji bo heqî merov bide wana ji bo azad bin ji fikrî ubûdiyetî xelke û herin azadiyê ubûdiyetî Rebbî xelke. Ew çarşayetî bête sizadan li ser destî ew. Em behsê pertûk û behsê dîroka û şerîeta Îslam dike. Tewe ku mirov. Te behsa pirtûka kir bes te gelek ser tişta baharatî xwe te lêxistî gotinî xwe î îlhadî yanî wekî meselên çar sala zanî wekî meselên gewadî te got na îslam nabêje gewadî qebûl bike îslam eslen dibêje Allah subhanahu wa teala rojê qiyamete li merî deyûs temaşe nake me deyûs kî ye ev kesî qebûl bike li ser xwe ser malbatê xwe rût û tezî derkevin û û û cilê teng xwe bikin û derkevin derva fe îslam ve tiştek qebûl nake. Çawa ke qebûl bike meselî gewadî. Taban tiştekî gewadî li îlhad nîne, tiştekî normal e li cewab. Ema cema tiştekî gelkî mezin e. Wekî we dîtî Quran ayet daxist li ser meselî bêbextî li ser we însan e û û û dîsa daket şehadetî jineke dikare çar jin çar mêra vegerîne. Û Îslam hat ji bo xelkê parastin bike ji tiştî fahiş û xerab û fikrî wekî va kesa haş xerab e miletî Kurd bila her tim hûn bila şeref û namûs bibînin bi izzet û rûmet li ser rey tewhîdî Allah subhanehu we teala ne ser rey şeytan û hevalî şeytan zalikum şeytanu yuxewwifu ewliyaeh fela texafuhum wexafun in kuntum mu'minin fe insan pê rey wana nere wellahî Eslen şeytan yanî dixwaze em pê pêkî wî herin, pê xutewatî wî herin. Yanî wekî gotinî vî însanî wek wî gelek in. Ji bo bin reyê Allah derkevin, bin hukmê Allah derkevin û herin têkevin bin fikrî hewa û nefis û hewa te dibe reyeke gelkî dûr û nefis her tim dixwaze tiştê xerabî fahşî bike. Ana meselen ev kesana mesderî wan li ser exlaq nîne, mesderî wan li ser namûs û şeref nîne, yanî heta mesderî wan li ser heta adet û teqalîd ew kêmtirî tişt e, nikarin vegerin heta nî adet û teqalîd, yanî tiştî hez dikin dibin pê hewayî xwe derin, pê şehawatî xwe derin, şubuhatî xwe derin, Subhanallah azîm fi'len wekî gotinî Şehwe dibe şubhet û şubhet dibe fikir û fikir dibe ji wana re re. Fe ev behsa namûs û şeref dike û wellahil ezîm gelê cemaet hew û her keseke wekî wî ew tişta cewan normal e. Normal e. Îro kesek ji malbatê wan tiştekî xerabî bike ev kesa mulhid e. Tu bibînî birayê wî gel mêrekê xew ke tiştekî normal e. Heger xwişk wî ez naxwazim bikim meselê şexsî bes heqîqet e. Kesek ji malbatê wî û her keseke wekî wî Xwişk wî du mêra sê mêra re xew ke tiştekî normal e çimkî şeref û û namûs ve tiştana cewanan nîne. Ev ji îslamî hatiye. Mebade û exlaq ji îslamî hatiye, exlaq ji ji îslam hatiye. Fe ew tişta cewna tune. Fe ser çi esasî behsê wan dikê te? Şibhetî te gelkî pûç bû. Elhamdulillah Rabbil Alemîn Xweda me kire Misliman û hîşt em pê vere herin, em ser bilind in û îzzet tîxe û rûmet tîxe em dibînin bi rastî em keseke Misliman in em jî ji zimanê xwe hez dikin. Ev jî ayet e ji ayetê Allah Subhanahu wa Teala. Bes em nabin Mulhid wekî te bê xîret û bê namûs, em wekî te nabin, hemdullah em xîretî me û şerefî me namûsî me heye, em zanin çawa parastinê xwe û şerefî xwe namûsî xwe bikin, qanûn heye, mebda heye, ne wekî te wellahî heger gotinek yek bêje xelas. Na, xêr û xweşî bimînin, înşallah em berdewamî bikine. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu.